Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal dîz dubare em barin bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê. Ji xwe îro em li gundê Xenamiyê ne, em li mala dayikekê ne. Em dayika xwe nas bikin, navê wê çi ye, ji kû derê ye, temenê wê çi qîse ye, ka em bi hev re piçekê li ser jiyana wê guhdarî bikin û temaşe jî bikin. Dema te xweş bi yadê. Tu çawa yadê? Sax be, Xwedê emrê we dirêj bike, Xwedê sara xwe li we bike, Xwedê qewetê bi we dir rebî, Xwedê teala we sitar bike hûn û eyalê xwe û ehlê xwe û merivê xwe û mihibê xwe gişa, Xwedê we gişa bisirînê. Wey tu sax bi Rebbî. Sebra Xwedê de bi ser we gişa vegirtî ummeta Muhammed giş û ser serê we giştika bû xwe bisirîn zarokê we, eyalê we, biranê we. Yadê em navê te nas bikin, navê te çi ye? Navê min Hesîna Heşerîf. Hesîna Heşerîf. Belê. Tu keça kê ye? He? Tu qîza kê ye? Ez qîza Heşerîf im. Tu ji Xenamiyê bi xwe ye? Ne, ez Saidiyê me. Ha, Saidiyê me wextanî hat mala min li vê dera bû, hatin min xwestin ji Saidiyê Wê çaxê de dî pîrek ne werî buha bûn. Xe ket nav milet got Heşîrî qîza xwe 5000 da yanî gelekî buha buha. Qelenê te 5000 bû. 5000 bû. Û wê çaxê 5000 bi qîmet bû. Erê sê zêr bi 90 wereqî bû. Sê zêrê sax bi 90 wereqî bû. Rabû ca min dan û carê xwe Xwedê nisîb kir. Mala Xezûrê bi sê zêr ji min çembil kir anî min vekirin. A Xwedê tara nisîb kir û rabû û ca hatin me anî berbû def û zirnê lê xistî. Xezûrekî me hebû apê zilamê min ê heq bû. Hirbê xizbî destî xizî vîstî. Rehmetiyê Seydo ew ji gund derket ew ser pişta foksê reqisî heya em gihaştin vir. Em bi peya bûn jî û rabû def û zirna anî pêşiya min û berx anî pêşiya min kişercê kin. Rabû carê pênc wereqe me da ê xwediyê berxê, pênc wereqe me da xwediyê qehwê. Erê dianî pêşiya bûkê. Qeda fîncana qehwê li ber me li erdê xist şikenandin. Wê şaxê werê bû. Wexta tu zewicî emrê te çi qeyse bû? Ê wele li dora 18 19 sal ez hebûm. Ê baş e, eydî ne biçûk bû. Na na ne biçûk bûm. Dora 18 bûm, 19 bûm. Lê van ez hatim ne gelkî yanî qîza bi xwe dîtibû ha. Ez girs bûm wa bejna min xweşik bû dirêj bû. Xweşikî çavê Xwedê li te be. Bi xwe re bû çûn diran çûn. Ev diran wek hebê birincê bû. Xwedê rabû ca ez hatim vê dera cem mala xezûrê xwe. Ya tenê me kar dikir, me paleyî dikir, me pûştanî, me bênder hûr dikirin, me şalka kayê dixist serê xwe me dikişandin. Ne wek niha niha ketî rehetiyê. Aniha sibê heyvarî wê rakevin berê me rûyê di tenûrna lê dixist. Me hevîr dikir, me dudan bêrî dikir, me dew dikila, me firax dişiştin, me giş dikir û em rûdiniştin me hindik dimalt û me kar. Aniha di wê bên Em mirin. Henefiyek di vir de yî. Av me dikişand bi satila bi neqla me tanî gişa. Me pê hewş û dira. Ji ana henefî di metbexê de ne henefînî divê em mirin. Em di kar de ana werê nazik bûn ne wek me berî. Berî. Ana ne çêtir ma. Ana ne çêtir û lo rehetî çêbûye. Xwedê em bi çîka berê qalê Miqne bû. Ev hîcê rûn hewa me dadigirtin. Em bi zeytê mirin law ma zeyt xwarinê. Wele ev hîcê rûn me dadigirt. Me serê malê me dermalak şer jê dikir. Ah ku nê qeliyê wele wek vana bavê min bi dar dikutan. Ah ku norê me dadigirtin. Îca ana wê bên wê harin fir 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 qedehek çay çêkin. Di dendî penêr wê têxin sêniyê û hinek mireba têxinê û hinek mast têxinê. Divê de werin bixwin. A min e xaltîka min ji karê ana hez nake ha şixulê berê pê derre. Erê kîfa te şixulê berê pê. Erê şixulê berê me beroşek me yîr çê dikir. Em diketin ser me yê kereng banyana ew kerengana me hûr dikirin me diqelandin me sor dikirin zeytê dê me çê dikir xwarina berê heyat bû bi qewet bû rûnê hur bû me dixwar qeymax me dixwar me mast kişê dermana bû kişê tûmira bû. Ê ara dema bûyî mastê û zeytê û penêrê a ev e û mireba ê kê mireba bû xwarina berî bi qewt û qîze bû. Xwarina berî baş bû me rûn dihilan me ew girara ber rûn dixwar giş qewet bû ne wek niha bû ana hebek zeyt wê çêkû bû wek ava cemidî zeyt. Erê ya dê ez vê pirsê bikim xalê min. Mervê te bû ne mervê te bû? Erê. Na ne mervê min bû. Xerîb bûn. Bi Xwedê me hevdû ya na jî nekirin. Ew li gundekê ew li Xenamiyê bû ez Saidê bûm. Îca me ji xwe li Baba Selam erd çandibûn. Em keçik bûn te jî çûn pûş. Em çûn pûş qeyê ez dîtibûm li sual ku got wela qîza kê got qîza mala Heşîr. Û rabû jî hatin ez xwestin. Heram e xewnê şeva jî hevdû nedîtibû. Wexta tu zewicî tu wilo wilo elimî fewren ser tebiî wî we ji hevdû fêm kir ya na? Eh wela me em bi ruh û canekî bûn. Em ji hev hez dikir bi rastî. Digot Xwedê li gora dilê min da digot pîreka min xwarina çê dike kes nizane çi yek. Xezûrê me dihate cî min digot la ev bê ba hilma girarayê difûri hilma girarayê doşirmekiyê hîn me li kî derê bi bînayê dikeve pozê me. Min nanê sêlê lê dixist her naneke hewa me dika wan Heqan de nan bir Kurkundê, kiş awa derxist rê ehlê Kurkundê da digot va nanê pûka mala birê min lê xistiye. Nanê sêrê kes wek min nikaribe lê xiste ji em bûn pîreka mezin nesaxiyê ji dev ji min negeriya û nema sêl ji hilatin bûn firne kes nema nanê wele nema kes nanê sêlê jî lê dixe. Wele nanê sêrê min lê dixist sira li ser derdiket. Her nankî tenûrî ehwa min lê dixist. Ji alî nan kes nanê min lê nedixist ebeden. Yadê yanî li gor berî niha jî ji xwe te got û berî em dest bi bernameyê bikin xalê min wefat kirîne rehma Xwedê lê bi zilamê te wefat kiriye. 50 sal wefat kiriye. Emrê te çi qeyse bû wexta wefat? Çaxê 37 sal bû wextê gewmir. Çend zarokê te wê çaxê hebûn? Zarokê min pênc keçikê min bû û du lawkê min. Ba hîn şêne bû du bavê xwe bû du lawkê min. Lawkê min mezin bû qurbana ew jî wefat kir. Waka piştî bavê Xwedê da me û yekî min î dijî heye ew staz e û pênc keçikê min bûn. Her pênc jî va min dan mêr li vê li gund mêr. Dora te ne? Erê li dora min e. Yadê piştî ku xalê min wefat kir dîs jî rehma Xwedê lê bû, rehma Xwedê li lawkê te yê mezin jî bi. Heyatek çawa te qedand tenê tu û pênc şeş zarok? Pênc zarok bû, ba piştî bav bû du lawik bû, sê lawik bû. Xwedê ez çûm çikakê, çûm rikaşê, ez çûm pembiya min kar dikir ha qeweta min li ser min bû û min zarokê xwe xwedî dikir. Xwedê keskî wereqak nedixist destê wan jî. Eh min kar dikir. Karek li ku ba ez diçûmê. Digot zarokê min hûrik in hema hevkekî tişkî ji wan bi ser pê xwe. Ev ya di medreseyê de bû li birakê wî di medreseyê de bû. Eh min ji wan kar dikir hema çi kar ber min ketaya ha min çê dikir. Ez çûm ber kuleka pê şeş kulekê me hebû. Ez çûm ber wan, min hêriya xwe dixist nav dawa xwe di dûr û min du meş ristin giş bi teşiyê. Ara hîn yek bat bin malê de heye. Hîn li cem min. Bara hûn ê bibînin ji xwe lê binerin. Erê erê anaka bes em bernameyê xelas kirin em ê bînin lê binerin. Bara bi diyar. Yadê wekî din te çi kar kiriye? Xwedê wekî din me ez diçûm pûş dida hevdû Me berê jî me cerceret gerandin te dî bênder hebûn. Paleyî me dikir me qefê hiltanîn me şelê dikir lok. Hal bir me datanî lok li bir me qel dikir li bir û bûja me yanî destê me digaştê û me dijdan. Me yê dijdan da girê daya lok radikir zaroka tanîn şel vala dikir wê dîsa bihatana. Em werê li ber rûyê bû me sî nedît berî ha kar pir bû kar pir bû me kar. Heyata berê ne zehmet bû. Xwedê xweş bû jî ne zehmet bû jî. Em ê biçana pembo em sibê hevarî karê me şelê me me digot me heqas pembo me biçine. Pembo terî kîla pembo jî biçû nîv wereqê bû za çû me terî. Me diçî. Xaltikan qala wereqa û pênc wereqa dike çiqa kêfa min tê. Berê wilo heyat wilo sehel bû xweş bû. Erê wele sehel bû. Rabû ez Ez ê çûm ber kuleka. Ya Rebî zarokê min hûrik veka piştî bab çêbûyî lawkê dinê ahwayî keçik werê min hûrik û rabû îcarê nehdeh kulekê min hebûn min rabû firotin. Her miyekê bi 200 wereqî bi 300 wereqî min bi deyn dan heya salek dinê. Min got derew. Erê min bi deyn dan. Keskî nedikirîn û rabû ez çûm zarokê xwe da dora xwe em çûm pembo. Keçika xwe jî Vaka û birakî wê din ew jî li ser wan dixwendin ez û keçika xwe em çûn pembo. Da tom pembo min û keçikê me çinî. Em çûn heyanî gundê Seyfedîn dûr ha nêzîkî şikê wan bû Lûdî. Em çûn wê dera pembo. Yanî çi kar va di ber min ketaya min dikir ji xwe re. Min digot zarokê min hûrik in û zilam tune yî ez xwedî. Belê. Hadê ev jî heye yanî yek ji tiştên berê dayikên me dema ku zilamê wan wefat dikirin li ser zarokê xwe rûdiniştin, diman û her tişt dikirin û zarokê xwe wela bi kêf û xweşî jî mezin kirin. Elhamdulillah yanî bi delalbûn min wan xwedî kirin. Xwedê bi qurskê şekir wan xwedî kir. Xwedê min wan pişta xwe dikir dibir Kerbetilî bir teyî medrese li Kerbetilî bû. Uca min wan pişta xwe dikir dibir Kerbetilî bir me. Te gelek zehmetî bi zarokê xwe kişandine. Gelek zehmetî ew ji min îca baş in wele vaka min bi qurskê şekir xwedî dike. Xwedê ji min baş e ew pîreka xwe min xwedî dikin. Min dibi textor min tînê. Xwedê we ji hev re bihêne. Xwedê ji te razî be Xwedê te Xwedê ji min xwarinê tînî texsîr nake yanî li min biqate niha. Yanî te çavê xwe kil kirî timî tu kil dikî çawa? Ne elîmî berê me xirîje gesikin nekim hêsra dikin. Ya ma hêsra ez kil diximê disekin. Ê berê rast e xebera te timî kil dikirin ja kil nekin hêsir didin. Ya hêsir elîmî zû dî vay emrê min bû 80 sal Ez dixim çavê xwe. Ez nexêmê çavê min venabe. Ya ez hema ez tal dikim hebkî wekî senîk bi elîm ji xarî. Ya hebkî diximê disekin hêsirî wî disekin. Belê û te ser wê xwe jî deqandî ev te kengî çi? Baya jî weşa keçik bû. Em wek bersera wan ku keçik em şûn jin kekil gund hema giş me deqand. Ma vê em dî bû got ila zê rakim. Got şirte şû çenga heriman. Na na çima wela xweşik e. Bes evana çavê min kul bûn vennet bû. Jinkek ereb hat got rabû wê li min kir got ji bo çavê me ev deqeyê bir be min nedişingim serê xwe hewa dikir hewa. Zarok bû rabû wê li min kir. Evaya jî însanê bi de cahil her ke rastin dercekê bi destê min ke enî ser bi neçak. Erê wela nekirin wek resmekê. Giş bela wela kirin. Erê bi xwedî. Bes dîs jî xweşik in ha. Baya hemî bal ber berxa min aqlê berê ne wek niha bû. Na na wela xweşik in. Ana ka dayik bi rûyê wan bi vana xweşik dibin ji xwe. Erê bi xwedî. Deq li min kirin wela jinikekê li win rabû em keçê sê çar heb bûn em çûn cem wê rabû li me gişa kir êl destê xwe kir êl çenga xwe kir êl vê de rah kirin. Em deqandin em hatin malê. Bavê min dîn bû got welleh min bidî te ila zê jêkim. Got guneh ji xwedê min got çi şê te ye guneh ji me tê. Ma neşter tê. E bavê min zilamkî hecî bû dîn dibû. Tişt piştê wanî ku erê bi xwedê e. Yadê tu bixwaz tiştekî dinê ji me re bê silavek te li hineka he bi kerem bike. Yadê. Silavekê ji hineka re bişîne tu ji me re tiştekî bê ji kerem. Hûn çûn silava li wan giştika kil hevalê xwe ê bên dora we û ez bo wan û Xwedê tev di razî me. Xwedê Teala we bisitirîne û şadira Xwedê li ser serê we û meta we gişa Ahlê we merivê we vegirtî bê û înşallah deriyê xêrê di wecihê we dibe bê. Xwedê Teala we bistirînê bi himayeta Xwedê hûn û ahlê xwe û merivê xwe û eqrebê xwe gişî ummeta Muhammed ça giş di bin çadira Xwedê de û Xwedê we giştika bireziqîne Rebî Xwedê Teala we bistirînê. Saeta te xweş. Te xweştir erê bi Xwedê. Bînerên me bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Rastî di vê dema hanê de pir duayên xwe jî ji me re anî ser ziman. Em spasiya wê dikin. Xwedê duayê wê jî înşellah. Spasiya we jî dikin ta niha ku we temaşe jî kir. Em ji bo we dibêjin bi xatirê we li benda heya xelekeke nû hûn her şad bin.